Temaşevanên vir em li taxê Masîkê ne ku yek ji taxên senterê bajarê Dihokê ye. Şivêdî li vî cihî bûyereke teqekirinê rûy daye ku gencekê 28 salî bi navê Geljîn Dêwalî ku dibîte birayê parlementera Êketiyê li Parlemanê Kurdistanê Vejîn Dêwalî temenê wî 28 sal bû hate kuştin. Ew gencê henê digel komeke hevalên xwe li layê diyê cadê li yek ji kafiyan temaşe yariyê dikir. Piştî ku yarî bi dimahîk hatî Ew gencê henê zivriye da biçîte trombêla xwe da li ser derecan kesekî li layê diyê cadê çavdêriya wî dikir. Piştî ku dîtî çar gule havêtînê ji ber ku birîna wî ya giran bû hatiye veguhastin bo nexweşxanê lê li nexweşxanê giyanê xwe ji dest daye û her şivê dî piştî rûydanê laperên vekolînê ji layê polîsên Dihokê ve li ser evê tawanê hatîne vekirin lê heta nûke Tawanbar nehatiye desteserkirin û her dîsan heta niha jî nahête zanîn ku ev gencê henê ji ber çi eger hatiye kuştin.